Îro li bajarê Qamişlo xwepêşandanek hat lidarxistin. Gel helwesta xwe û nerazîbûna xwe li hember bihabûna pêwîstiyên rojane ên kel û pelan dide. Di heman demê de dibêjin em gihiştine astekê welê ku em êdî nikarin debara xwe bikin. Her tişt giran bûye. Dolar radibe, kel û pel giran dibe. Dolar dadikeve, dîsan giran dibe. Gel daxwaz ji kesên peywendîdar dike ku bi rewşa gel rabin, şopandineke baş, çareseriyekê ji bo vê rewşê bibînin. Îro em hatine li vir hazir bûne ji bo ev esarê ku bilind kirine, esarê mazotê bilind kirine, ê impêra bilind kirine, mewad giş bilind kirine. Yanî milet nema dihemilîn. Ma heta kengî wilo? Ev 14 salê me em di vî halî de ne. Heta kengî me wilo bin? Yanî zêdî taqeta me çêbûye. Em nema dihemilînin vî tiştî. Hemû buha bûne. Dolar buha dibe, esar buha dibin. Dolar dadikeve jî esara danaxîn bê mane me bi dolar bilind bû me kerî. Te diritê çi bikere giş. Em derketine me xwepêşandan kiriye ji bo ji bo hikûmetê ji bo va mesûlîna ev xela agî çêkirine di beledê milet nema kare milet giyayê helakê. Yanî ebeden nema yani milet yek ca nema kar meîşetê bike. Mazot biha kewne û tune ye. Banzîn biha kewne û tune ne. Genim şewitandine. Beled yanî bi helakê de. Ebeden milet nikar vê vê tarîqê bieyşe. Ez Muhamîm ji Qamişlî em îro derketine Îtisam Silmî ji bo ehlê xwe. Em derketine ji bo ev xela çêbûye. Em derketine ji bo ev felatana emnî ku li Qamişlî çêbûye. Eyadatê me, mekatîbê me, mihelat hemû tên dizîn û ê mesulîn sekinîn tişkî nakin ji me re. Ev ev xela çêbûye li het yanî heta kengî wilo mîne. Em dixwazin hetkî ji vî tiştî re bibînin û saeta we xweş.